Havîn hat û taxên Akrê bê av man. Li vî werzî de piraniya taxên Akrê tûşî kêşa bê aviyê dibin. Ji ber hindê jî welatî neçar bûyne bo pirkirina pêdiviyên xwe yên rojane, tankerên avê 20,000 dînaran bikirin. Îbrahîm welatiyekî Akinciyê taxê 11 Eylûl e li Akrê. Dibêjît: Çendî caran ji ber bêaviyê min peywendî bi layanên peywendîdar vekiriye da ku çareseriyekê bo me bibînin. Lê heta nûke çi welam bo me nebûyne. Yani bêav e. Yani telefonî şazkerî bû keve pêş çavê te ku yani nizanim mühendis ev kok ew ku reqem wî daf me. Yani ew ku ew dî ev xwe dike mesela ma xaric bere xwe bidê. Û dê navê min Ebû Muhammed ez navê wî nizanim ka çi ye duristî. Ev telefonî ji me bû kir. Baş e. Mam İbrahim bo çi telefona xwe narakir? Ez nizanim. Boja telefonu xwe rake bira xwe ez şinoke bijî bira nahîn çê nakeyn. Taxê 11 Eylûlê yek ji wan taxan e ku salane di werzê havînê de tûşî kêm aviyê dibît. Piraniya akinciyên wî taxê jî gazinde hene. Em heftê du car û sê car tankerê tavê dikerin 20,000 Hemî salê şev e halê me û ev sala ji baran zûr bîn û em gelek pêdivî avê ne yanî meqûl niye av nebît û em hez kenî ji bo me çarekê vê arîşê bikin û em taxekî 11 Eylûlê 11 Eylûl teqrîben hesab bajêr e. لبيتها بوار سري هاويني حتى بايزي اما مستمر آبي كرن. جمعي عندك هلا اسبوعي دو هلا ما آبي كرن. مستمر مستمر ما آبي كرن. ابها تن سال مليره هينا. تشاما مستمر خرصالي اهو تبع. اري ولا. زا حزكن لبو ما تيكن تشي تار سر كان لبو ما. Rêveberê av û Akrê jî dibêjît ku heta niha 70% projê av û Akrê temam bûye. Digel dûmayî hatina projeyê dê kêşa kêm aviyê li Akrê çareser bît. Yani seda kompaniyên ku wê projeyê پروژه نو که نزدیک هتل صدی کار تدهات یک کرن و هتل صدی کار خلاص بیا و کار تدا بردوامه و سه چهار جها کار بردوامه. اگر چه آریش بجنیت مالی آن خود نکتن وضع سیاسی نو کل منطقه های هکا چه تشتیت مزن ری ندن بو ها بینا بیت ایشالله پروژه دی بدو مای کیتن. Li ser cemê 47 taxên qeza Akrê. Zorbeya wan di werzê havînê de tûşî kêşa bê aviyê dibin. Ev ê çendê jî welatiyên evan taxan bêzar kirîne û daxwaza çareseriyê dikin. Sîdat Hebîb, Nûçe TV. Akrê.